Destpêkê hûn bi xêr û selamet bên ser çava. Ez Brahîmê kurê Feqîr Heso me. Ev minteqa Çemê Cifra ye. Dexlêt me ev in êdî minteqa Çemê Cifra ne heta Bekira. Ev minteqa Çemê Cifra ye minteqa qedîm e. Bi rastî ev sê çar sal bûn mala Xwedê ava dexil û dan nehatin minteqa me de. Bes elhemdulillah ji Xwedê mala Xwedê ava îsal dexil hinekî hatin. Em gelek Vê hatinê dikê xweş in û bi gelek vê hatinê de radî ne vê hatina dexla. Li meha 10 û paş meha 11 wan alem dexla li vê derê çînê heke cih û heke genim. Li wî wextî de ma çandin ev roj şanzdehê meha pênc e. Selametiya Xwedê ma got me derasta xwe ceribînin eyarê di wê qayîş û tiştê di wê dirust kin û belkî ke Xwedê rê da em cihê xwe Berî genima têne çinîn, em cihê xwe diçinin ji ber agila, ji ber agira û ji ber wed'ê dinyayê jî bi rastî neyxweş e. Çend me divê mihawilê bikin çendeka bête çinîn em zû biçinin ji me re baştir e. Em dexlê xwe hilgirin. Ma çandî ew bi xwe bi terekterê û gîska pa teb'en têne çandin hemû zanin ew heke cih bê û ke genim bê beriyê me gêsinekî lêdin û li pê re wextêka demê baran tê em li wî wextî em diçînin cih û genimê xwe. Bi rastî mesrefa zehva û de'mê ê me felaha. Bi rastî mesel em ne felahê de resmî ne jî eyb e em bêjin dexil ma ev sal gelê neçan xelefil xwedê dexil li ba minteqa Şingalê nemabû weke bizir. Bizirê minteqa Şingal kêm bûbû gelek jî. Hinek ciwamêra da xelkê misaede jê re kirin û hinekek bi deyn anîn û hinek ji ba xwe kirîne cih jê hatî çand. Yanî ev hedefa wan e reîsî bes dexil ji çiwayê Şingalê qut nebe, dexil Şingal xelas nebe. Yanî ke zat nema. Tiştek nîne. Heyata însan ser zad e, ser nan e, ser ziraet e, ser vî dexlî ye. Piştî vî dexlî diçinin teqrîben meheke di dua em ji derve dihêlin ji ber bê û rojê lê bide heta ziwa dibê. Piştî wê ca ji ber bê û baranê em dibin daxilê mal de datînin derêka bijon ew derman heye ji ziraet derema û hin heye dikana bikirin ji xwe re ew dikanên ziraî. Em wî dermanê jî dibal dikin heşa ji ber heşerata ji ber mişka pêşka tişta wan ew da nexweş nebe yeke mida salekê di du heta bi sê sala jî kariben ciyê wî mesbût bikin belkî ji me re bimînê tade negihêt. Ê cih mewsûmê me ê vê derê li vî wextî û paş e. Bîstê mehê şanzdehê mehê yanî ev sal rastî sal mala Xwedê ava çekiya hênika. Cew û çekî hênika dexil hî ji ter in. Cih. Bes mewsimê cih niha bê te çinîn em diçinin. Ê neyê te çinîn jî em xwe lê radigirin heta hişk dibê. Piştî mewsimê cih xelas dibê dûre mewsimê gênima. Zehmeta wî bi rastî ka em ê bi ser terî ve bê em biçinin dexil wextêkê bi rutûbe bê yan ter bê tadel derastê bê. Derasta ma te dît gava dî jî hinek kete ber kanî û ew bûn çimay ter bû dexil derasta diheşirê ew naxwe. Te'da li derasê dibê. Vêca em xwe lê radigirin heta hişk dibê. Em wî wextî diçinin piştî hişk bû û deqa a hişk jî bûbê ji ber agira û wed'ê dinyayê em derdê me ye em wê deqê biçinin bigihînine malê ji xwe re ka Xwedê rê de. Cehê spî heye û cehê reş heye. Cehê reş li sûkê jî bihatir e û çandiniyê jî re çêtir e. Bes cehê spî ji xudanpeza re qenc e. Ew jî new'ê di wan ceh heye ê reş û spî. Ew heye şeş rêz e, çar rêz e, di rêz e. Ew veca li ba new'ê cih dimînî. Ê bi rastî ê reş bû. Madî mesel diravê me nebû em çin cihê qenc weka ji sûkê bikirin ê çêtirê. Hema ma rabû ev çar me gul hêviya Xwedê bes hemdullah ji Xwedê mala Xwedê ya va hema aysel af hat. Temîra derasê berî dexla û çinînê teqrîben 15 roja 20 roja em derasê di xwe dertînin. Borbelînê di wê qayîşê di wê ew dibêjinê hesîrê di binî seradê di wê ew ê dexlê û safîkirinê. Belemêt wan ê peçekê bi deranînê heça şikestî bê, şixulê wan borbelîn xerabûyî ben, qayîşê dikevin ben, qutbûyî tê hebê. Em wan tişta ed bedilînin, em dibêjin wextêke bû mewsimê dêxil û çinînê, da wî wextî derasê me dixweş ben, em wî wextî nesekinin ji ber çinîna dexlê. Niha em bi xwe derdê me dexlê me bêne çinîn ji ber agir e û wed'ê dinyayê jî dizanî neyxweş e. Hema derdê me ye Xwedê rêberiyê bike biqedînê em dexlê dixwe biçinin ji ber agir e, ji ber meşakilê dinyayê. Ji ber vê kê em çekî bi lez keftina ke dexil çekî di rutûbe girtî jî ben temam hêj nebû ben derdê me dexil bêne çinîn rast. Xîreta milet elhemdulillah ji Xwedê ne de'mê me ji hikûmetê heye heta wan mesel herîqên mezin li qada Şingal heben wan herîqên mezin me vebînin ya dexlên me vemirînin ya misaada me bikin ji wan nehiya ve nîne. Em bi xwe hema em eşayîr misaadayê ku didikin heke çi bi Ev tankê di avê bi terektera tankê di xenama bê em pê vemirînin. Gîskêt xwe, terekterêt xwe geleka jî hazir kirîne wextê Xwedê neka haleka agir çêbibê li minteqê de ew pê ve diçin pêşiya wî agirî cuhd bikin heta agir zêde neke li serê dexl û zeviyêt xelkê. Dê emo ez bi xwe ez negihama wextê berê bi rastî bes wan wî wextî digot wextê berê bi zehmet bû wextê das û qeynaxa bû melûkêşêt wan hebûn berî vî wextî hesab malûmatê dikale mêrê dima. Berî vî wextî dexl li wî wextî berî van wextan hatine çinî. Cêncer bûn, cêncera dexlê xwe safî dikirin, milhêva li dêran heke bayî xweş be ba heva. Bi rastî ew ne şixulê min e mesel ez negihame wextê berê. Bes heseb malûmatê dikare min re tiştê me ji wan bihîstî ku wî wextî wasî bû bes mala xwe deva niha wextê sin'et e û terekter e û derasen e û heçê sin'etê wî hebê ê wî nebê jî pê cînar e dostê xwe çinê. Tiştê niha jî aliyat zehf bûna xweştir bûya û mala Xwedê ve niha jî xêra zehf e wî wextî jî xêra zehf bû. Wî wextî taba milê di wan bû, taba destê di wan bû, keda wan bû. Keda wî wextî helal bû bi rastî. Ewan ciwamêra ev taba milê di xwe, keda xwe bi zehmeta xwe çinîn û safî dikirin. Bes niha mala Xwedê ve dexil Sin'eta terektereke derrastê terempêl mehelat xiratê di wan nêzîng zehf in mala xwe deva niha xirat hene zehf in aliyat û tiştê çinînê û kêşanê û baleke. Sî metalîbatê di ma heke niha em çendî metalîbatê di xwe bêjin heke hikûmeta Iraqê weke kî derê jî metalîbatê li vî şebî bi dirust nayînin bi rastî. Evan metalîbata ev kar nayînin şeb re. Metalîbatê di wan gaz Heka vî wextî biden jî gele care bê wextê dirûnê xelas dibê ev ji ba xwe gazê bihatî dikirin heta dexlê xwe biçinin ji ber meşakilê dinyayê û agira dexlê xwe ji erdê rakin. Gelek cara el wextê çandiniyê jî de bermîlê gazê wextê çandiniyê zivistanê bermîlê gazê bihat bê. Sera gazê rat bê ser şeab. Gelek care wî wextî jî gaz di axirê nayê heta em çandiniya xwe xelas nekin. Yanî wî wextî jî ema niha gaza me ev sal wextê çandiniyê xelas bû no gaza me dana me. Piştî ku gaza me dayî me, me gaza xwe ji xwe re hilgirt, me got dexlê xwe pê biçinî. Heke ew gaza ziraa neyê, gaz minteqa me de bihat bê ser şe'b gaz bihat. Heke hikûmet de'mê felahe neke. Bi rastî de'mê felahe î kêm e, de'mê felahe î de'îf e li dewletê de. Rewşa sûkê ew ser qirarê hikûmetê dimînin û ser qirabê qirarê kirîn û firotina dexlê, qutkirina a dexlê û saylo ew ser qirarê hikûmet dimînin. Bes a çinînê ew ser mesel rayet felaha dimînin. Felahêt exlebiya felahêt mezin bin, felahêt bi tirçan dibin. Li ser îstîra gazê sayiq bi diravên ew jî ji ber vê kê ew ser îstîra felaha dimînin. Ew heta taliyê mesel sîrê xwe veqetînin felah bêjin neke tegarib heştî hezarî bê bi sed hezarî bê bi not hezarî bê ez nizanim ew çi qerarê pê tên. Serê me bên ser çavê me û gelê memnûn nişwa ser çava bên çikava wan bên. Û silametî dexlê xwe ji erdê hilgirin bê bela mişkilê û heçî çandî taba wî tune nebe me êzde guhdar e.